Di festîvaleke werzişî de di yekem kopiya xula Yekîtiya Rojava Spor ya topa pê de li kampa Qoştepe ya Rojavayê Kurdistanê tîma Biratî Gwêlan qehremaniya xula Yekîtiya Rojava Spor bi lîstikeke xweş û balkêş bi dest ve anî. Roja Înê şazdehê Oktobera 2020ê di maçeke bi coş û heyecan de di nav cemawerekî perwerê topa pê de her du tîmên Biratî Gwêlan, Biratî Gewregosk hevdîtineke germ, tund û rikaberiyek li ser bidestxistina qehremaniya Xola Yekîtiya Rojava Spor ya topa pê di yekem kopiya xwe de encam da. Piştî du gerên maçê û pêşkêşkirina ciwantirîn dîmenên leyîstika topa pê ji aliyê leyîstikvanên her du tîman ve, tîma Biratî Gwêlan encama leyîstikê bi sê golan beramberî du golan ji xwe re bi dest ve anî û karî bibe qehremanê wê festîvala werzişî û dilê cemawer jî bi dest xist. Di wê xolê de heşt tîm ji ciwan û leyîstikvanên Rojavayê Kurdistanê ji Hewlêrê û kampên bi ser ve di nav de tîma Kampa Qoştepe ku pêşwazê wê qehremaniyê bû beşdar bûn. Her wiha roja pêncşemê dest pê kir û roja înê bi dawî hat. Tevaya maçan êvarê birêve çûn. Kaptên Îsa Silêman Silo ku yek ji birêveberên vê qehremaniyê bû, ji Rêbaz News re behsa bîrok û armanca vê xolê dike. Butula Îtîhad Rojava me dest pê kir li Hewlêrê. Me hez kir em rîsalekê biqedimînin ino ji ji hemû xortê me yê di başûr de ino em kanimin em tiştekî bikin. Fikrê me ino em butula Eynkawa me li Hewlêrê me çêkir. Bes çîçekê me hez kir em texîrekî çêkin, em ji rotîn derkevin. Me got em ê çi bikin? Em ê werin li kampê, em ê butulekê li kampê Qoştepe çêkin. Piştê jî em ê xelas kin, em ê pêgîne Gewergozik inşallah. Piştê jî Dara Şukran, piştê jî Guwêlan wek rîsalekê em kê biqedimînin. Û ve rîsale jî ino ve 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 labane ve hev şebabane ji ji vê tengayê derkevin. Yanî em hez dikin alîkariyeke me çêbê, muesesek bê, munezemek bê, vê alîkariyê me bikin. Yanî û tên ve kampane jî gelek muane çêdibên û xweş kampa re dikin têne Hewlêrê. Mesrûfekî giran e û li me jî giran e. Yanî em hez dikin vî tiştî gelekî alîkariyê me bike. Hemû Kurdê Rojava ne û em hez dikin înşallah bi tolek ji Hamester çêbê. Kurdistanê Başûr wek teayuşekî silmî gelekî xweş tê de heye. Hemû Ereb in, hemû Kurd in, Sûrî ne, Iraqî ne li vir. Em pir kêfxweş in ji vir ser vî tiştî re. Em bi tolekê çêkin me qedima diye meşrûê xwe ji Munezemê Berzanî Xeyriyê re jî înşallah. Alîkariyê me vî tiştî bike em bi toleke mezin çêkin înşallah. Piştî ku maça dawî û xule bi dawî hat, xelat li ser her du tîmên yekem û duwem, her wiha golvanê qehremaniyê û baştirîn leystikvan û navbend û birêveberên wê hatin belavkirin. Di vê xulê de hejmarek werzişvan û lêstikvanên kevin yên xwedî ezmûn li topa pê de amade bûn. Nerîna xwe li ser asta tîmên beşdar û serkeftina wê ji Rêbaz News re wisa anîne ziman. أداء أقدان بامتياز يعني خاصة المباراة النهائي براتي قورقوز وبراتي قويران يعني فعلا تحسها متعة هبو رياضة أيامي بري أنيا بيراما فضولا بري أنيا بيراما وقتها فرق ليستن أم تشون ملواد ميزان أم دحسان المباراة ميزانين إيروجي فعلا مباراة ولوبو. يا مهم رياضة رياضة فوز وخسارة يا مبارك خوش قدمت هردو فريق براستي مستوى متقارب بو أداء باش بو مباراة تقلبات ذهبون جارنا لصالحي مو جارنا صاحب بالتالي نتيجة بور صالحي وهناك السيب يك ربحين يا مهم أخلاق رياضة دو احترام هبي وديسا أدبي براستي نجاحات دوري بجمهورية كامبا قوش بابو بفرقيق ومشارك بون أداء خوش قدماندن. مباراة قلكي خوش بو جدر جمهوري مجي بر راسم قلكي كيف خوش بو و اتحاد روجاواي هوليري هاتبو الجماعة دوري فكر تشكي قلكي باش بو سربلنداي بو جبو مجي جبو واجي. یەکەم کوپیا خولا یەکیتیا Rojava Spor ya werzişî li Hewlêrê li Qoştepa dest pê kir. Gelek ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji hemî devaran kom kirin û xwe girt. Keyf û şahiyek. ê xiste dilê cemawerê Qoştepe û tîm û hevalên beşdaran de û qehremanî bi navê tîma Biratî Gwêlan hate tomarkirin. Lê di heftiyên bên de û li kampên din heman xule dê berdewam be, hêviyên hemî tîmên beşdar di bidestxistina wê qehremaniyê de dê berdewam bin. Elî Omer.